بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bîner û bawermendên hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Bawerî û Civak dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara me îro li ser zikrê Xweda an berhemên zikrê Xweda. Ji bo xatirê ku em zikir nas bikin bê bi çi wateyê ye û bi çi awayî dihêle ku mirov bigihêje rehetîke xweş û berhemê wê çi ne? Em mêva temama ji mêvanê xeleka xwe bipirsin û bersivê wa em ê ji devê wî bibîzin. Mêvanê xeleka me Seydayê Mela Xalid, Xalid Ebdulqehar, endamê Kongira Îslama Demokratî. Em jê dibêjin tu bi xêr hatî bernama me, bernama Bawerî û Civak. Ser çawa. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Destpêkê em şukra te dikin ser vê muqeddîmê û şikra qenata pîroz dikin ku millet fêrî dînî wa dibin û fêrî tealîmê Îslamê dibin. Em jî kêfxweş in Seyda Goderiya zanyar in wekî we dema li me dibin mêvan û di riya wa bersivê we yê giranbuha ku fêrî ola xwe ola xwe yê resen dibin. Belê Seyda mijara me xwe îro li ser zikrê Xweda. Gelo li gorî Qur'ana pîroz Xwedê Teala gelek ayetin pîroz zikir tê de aniye ziman. Ji bo em nas bikin li gorî Qur'ana pîroz zikir tê çi wateyê û çilo em karin bihêlin yan em bigihêjin em nas bikin ku hema zikir ne peyveke ku mirov bi ziman dibêje û ji sê xwe dike û çilo ew zikir jiyaneke jiyaneke di jiyana mirov re bi mirov re dijî dihêlê Di riya wê de milê baweriya mirov xurtir bibe bi Xweda, her wiha nirxên mirovahiyê di canê mirov de zêde dike. Kerem bik Seydayê min. Bismillahirrahmanirrahim. Ayeta pîroz dibêje, Ellezîne yezkurûnallaha qiyamen ve qu'ûden ve ala cunûbihim. Ayeta pîroz jî dibêje fezkurûnî ezkurkum. Yanî Xwedê Teala dibêje me dibê zikrê min bikin bi taetê, bi îbadetê, bi selewata, bi tesbîha. Çi zikrî bê, çi enwaê zikir bê, Xwedê Teala zikrê me dike bi mexfîretê, bi bereketê, bi rehmetê, bi gufrana zinûba Xwedê Teala zikrê me dike. Ayeta pîroz jî dibêje Uzkurullaha zikran kesîra yanî daîmen zakir bin ji Xwedê Teala re. Û Qur'ana pîroz jî dibêje Wele zikrullahî ekber yanî zikrê Xwedê ulemeê tefsîr gotiye ji hemû tiştî baştir e. Û qismek ji ulemaa gotiye Wele zikrullahî ekber mena wê inu dilmêjayekî de taetayekî de wextê însan Zikrê Xwedê dike, ew zikrê Xwedê baştir e ji we herekata, ji ber ku ew zikrê Xwedê wextê bi hidûr dibe, wextê bi xuşû dibe, tesîra wê li qelb heye. Li qelbê însan heye. Teb'an hedîsekî Pêxember aleyhî selatu weselam heye dibêje, Ve îzâ merertum bi riyadil cenne ferte'û. Yanî ku hûn bi riyadê cenetê re hûn derbas bûn, rûnin. Derbas bî wê riyada cenetê bin. Pê re gotine ya Resûlallah wema riyadul cenne? Qal helequ zikr. Yanî mecalisê zikr, mecalisê ilm ew riyada cenetê ne. Vêca wextê zikra Xwedê tesîra wê ser insan heye. Weke te got çilo ew zikra Xwedê ne mucerred eqwal e, ne mucerred fi'lek e û terdîdek e bi zimanê xwe, lazim e ew terdîda ziman tesîrê wê li qelb hebe, ku tesîra wê li mujtemeyekî hebe, li hewîrdoriyekî hebe, li aîlayekî hebe, ku exlaqekî, teamilayekî, muameleyekî bi alemê re xweş bibin, ji ber tesîra wî zikrî li qelb bûye. Yanî wek ku te anî ziman, ne hema zikir peyveke bi ziman mirov dibêje, gerek wek em bigihêjin wê astê ku û jiyaneke dijî bi mirov re dijî. Yanî mirov zikrê Xuda yanî Xwedê Teala wek ku te ayeta pîroz jî anî ziman, Qiyamen we qu'ûda, gerek di hemû şiûnê me de, di çûn û hatina me de, di rabokirin û rûniştina me de, di danûsandina me de, di kirîn û firotina me de zikrê Xuda li ser zimanê me bê, da ku dilê mirov nerazayî be, haşiyar be, mirov di wa têkiliyê xwe de negihêje guneha, mirov zanibe ku Xwedê Teala mirov dibîne û tişta ku tu dike xêr be an xerabî be ji te dinivîsîne. Lê belê Seyda mirov çawa karê bêje di riya zikir de dilê mirov rehet bibe. Ji xwe Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Ela bi zikrillahi tatmainnul qulub. Yanî ew zikrê ku mirov dike çawa Dihêle ku dilê mirov rehet bibe, wek gotî ewle be, bêxem be, bêderd be. Wek ku her kes dizane, her yek ji me dilê wî tijî kul û derd in, tijî xem in. Û tu dinerê dilê mirov wilo wek gotî qebdek nefsî bi mirov re çêdibe. Lê dema ku mirov zikrê Xuda dike, Dilê mirov rehet dibe, ewle dibe. Mirov bi xwe jî bi xwezaya xwe di riya zikir de mirov rehet dibe. Lê em karin dixwazin bêjin yanî wek gotî çawa zikir jî dihêle ku wekheviyek di navbera nefsa mirov û di nefsa mirovî civakî de jî û herwiha a biyolojî de jî çêbibe. Weke te gotî Qur'ana Kerîm dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Ela bi zikrillahi tatmainnu el qulub. Yanî Xwedê Teala dibêje ew qelbê ha, ew qelbê nexweş, ew qelbê mehmûm, ew qelbê mexmûm ti îlaca wî nîne û time'nîne û sekîne jêr nîne illa bi zikrê Xwedê Teala. Vêca ew zikrê Xwedê Teala tesîra wê ser qelb heye ku îlac dike, Nexweşiyê batinî, nexweşiyê zahirî jî îlac dike ew zikra Xweyê Teala. Vêca tesîra wê jî heye. Wextê însan zakir bê hidûra di hidûra Xweyê Teala de daîmen ew qelb hadir e ji Xweyê Teala re, ew qelb tişî îman e, tişî exlaq e. Vêca wextê ew exlaq, ew însan daîmen zakir e ji Xweyê Teala re, Daîmen muamela wî, exlaqê wî, teamila wî, ê hewîrdorî wî teamila wî xweş e. Çima? Daîmen zakira ji Xwedê Teala re. Ji ber ku Xwedê Teala her tiştek, nexweşîk ji deynaye îlla Xwedê Teala îlacî cêr deynaye. Vêca îlaca qelb zikrê Xwedê Teala ye. Çi nexweşîk bê, kibir bê, hesed bê, gurûr bê, îlaca qelb zikrê Xwedê Teala ye. Ê baş e Seyda em karin tişkî din jî li vê yekê zêde bikin dema ku Xwedê Teala dibêje Ela bi zikrillahî tatmainnul qulub. Wek ana te anî ziman te di milekî de anî ziman rast e. Lê milekî wê din jî heye. Wextê dema ku ez ketim astengayiya de. Ez dizanim ku Xwedakî vî gerdonî heye wê min ji wê astengayiyê derxe. Wek wî şairê sofî dibêje لرب نازلة يضيق لها الفتى زرعا وعند الله منها المخرج ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت وكنت أظنها. La tufrecu. Dibê heye belak bi ser însan ve bê ji mirov ve ku mirovê têk ve biçê hingî li mirov teng dibe, mirov dikeve tengayiyê de, mirov dibê heq de, mirov têk ve biçê. Tu dinerê ji nîşka ve ku ew mirov ji wê tengayiyê derket û ji merov werê ku mirov bi awakî nikare ji wê tengayiyê derkeve. Daqet felemme stuhkimet helaqetwa furicet û ji min weye we kuntu azunnu la tufrecu. Yanî ez dixwazim ez bêjim jî dema ku însan qelbê wî zakir be û nas dike bahweriya wî jî xurt be, nas dike ku xwedakî vî gerdonê heye, têkeve çi tengayê de zanê xwedakî li piştî pişta wî heye wî ji vê tengayê derxe û dizane jî tiştekî ku ne Xwedê Teala jêr nenivîsandibe nagihêjê de wek wê quwêtiya Pêxember silavên Xweda lê dema ku quwêtî li Abdullah kurê amê xwe dikir got Î'lem Lew ijtema'at al-umme ala en yadurruke bi şey'in len yadurruke illa bi şey'in qed katabehu Allahu leke ve lew ijtema'u ala en yenfa'uke bi şey'in len yenfa'uke illa bi şey'in katabehu Allahu leke yanî ala en yadurruke ve la ala en yenfa'uke tu zanibe got ket tengayê de kes nikarê tadarîkê li te bike got Xwedê Teala ew tengayî ji te re nenivîsandibe û kes nikaribe ji tu qenciyê bi te bike. Got Xwedê Teala ew qencî ji ezel de ji te re nenivîsandibê ew ji te re nesixurandibin. Dema ku mirov Xweda bawerî be û mirov nas kê ku Xwedakî vî gerdonî heye, ew zikrê Xweda rehetiya ku dê mirov aha di vî milî de jî heye, ji bo xwetirê ez zanibim tiştê li pêşiya min ez ê bibînim û Xwedê Teala tiştê ku nivîsandiye wê bibe û tiştê Xwedê Teala gotiye erê wê bibe û tiştê gotiye na nabe. Lê em ê pirskî din ji Seydayê xwe bikin. Seydayê min Xwedê Teala Di Quranê de gelek cara zikir aniye ziman û me got jî di destpêka xeleka xwe de. Lê belê dibêje di Qurana pîroz de dibêje Ez-zakirun Allaha kesîran we-zakirat. Ez-zakirun Allaha kesîran we-zakirat. Li gorî Qurana pîroz kî ne eva ya? Ev beşa ya kî ne? Û çilo em karin vê yekê bikin wek nimûnakê ji Erênî ji civakê re. Nimûnakê erênî ji civankê re ku civak di riya zikir de hevbeş be, hevgirtî be, ne ji hev bela be. Ulemayê tefsîr di vir de îxtîlaf bûne. Qismek ji ulemaa gotiye însan muhafiz bê ser pênc ferdê xwe û ezkarê piştî li mêja, ew însan dikeve bin ayeta pîroz de Ezzakirîne Allahe kesîren wezzakîrat. Îbn Ebbas dibêje qewla wî dibêje însan pênc ferdê xwe bike û ezkarê piştî li mêjê bike, ezkar newm bike, ezkar sebah bike, ezkar mesa bike wextê ji mala xwe derket ev ezkarê ku hatine Li cem me ba Pêxember eleyhî selat we selam ew ezkarê nebewî ew dikeve bin ayeta pîroz de Ezzakirîn Allahe kesîren wezzakîrat. Û qismek jî ji ulemaa gotiye ew însanê ku daîmen di hudûra Xwedê Teala de bê, daîmen zakir bê ji Xwedê Teala de rûnê, rabê ser karê xwe, ser şixulê xwe, daîmen di zikrê Xwedê Teala de bê, ew dikeve bin ayeta pîroz de Ezzakirîn Allahe kesîren wezzakîrat. Baş e em ê pirsikê din seydayê me. Û di hedîsek jî em ê vê hedîsê jî bêjin dibê Pêxember eleyhî selat weselam dibê thelâthetun la yuraddu duaihum dibê sê însan hene Xwedê Teala duawa navegerênê. Yek jê ezzâkirullaha kesîran yanî însanê ku daîmen zakir bê Xwedê Teala da mijûl bê bi zikrê Xwedê Ve da'wetul mezlûm vel îmamu el muqsit yanî îmam el muqsit îmamê adil yanî însanê ku daîmen zakir bê ji Xwedê Teala Xwedê Teala dua wî navegerênê bi bereketa vî zikrê Xwedê Xwedê Teala dua wî navegerênê. Ê baş e Seyda. Me got em dixwazin nas bikin çi bandora zikir li mirov di milê ku bibe Xweda sebir, Xweda aramî, hedan û wê çilo em karibin di riya zikir de insan di jiyana xwe de netebte ye, wek dikevê netebtebûnê de qeleq pêr çêdibê. Her wiha jî tirs û ma dikevê tirs û metala de jî. Ji bo vê yekê em çilo karin zikir bikin wek dermanekî ji vî tiştî re. Hedîsê Pêxember eleyhî selat weselam dibêje. La yeq'udu qewmun yezkurûne Allah azze ve cel illa heffethum el melaike ve ğeşiyethum el rahme ve nezelet aleyhum es-sekîne ve zekerahum Allahu fî men indeh. Yanî Pêxember aleyhî selat ve selam dibêje dibê çi însan yek bê, do bê, sê bê, çi mecmûek bê rabin zikrê Xwedê Teala bikin illa melaîket tone têne dora wî meclisî. Heta ulemaa gotiye têne dora wî nake heta azmana têne dora wî meclisê zikir ew cemaetê ku zikrê Xwedê Teala dikin têne dora we heta azmana. Ve ğeşiyethum er-rehme Xwedê Teala rehma xwe û bereketa xwe ser wa dadixê ve nezelet aleyhim es-sekîne ew meclis dibê meclisekî hade, sekîne, tme'nînet ve zekerahum Allahu fî men indeh yanî Xwedê Teala li azmanê li ba Xwedê Teala Zikrê vî meclisa hat kê ji melaîketê xwe re inu ev qewmê ha, ev ebdê ha zikrê min dikin. Taban zikrê Xwedê Teala wextê insan zakir bê ji Xwedê Teala re ew çi musîbet, çi bela tê dora wî nake, em hemû dikevine tengayiyê de, dikevine hemma de, dikevine belaa de. Ew çi însan wextê zakir bê ji Xwedê Teala re ew tengayî serê sehl dibê û serê Xwedê Teala diyesirênê wê belayê diyesirênê jê re ew bela tengayiyê zehmetiyê wextê ew bela tê jê re ew bela serê sehl dibê. Ema însanekî ne zakir bê ji Xwedê Teala teban wê qelbî wî wê îmana wî kêm bê wê gelkî tengayiyê û zehmetiyê derbas kê heta ew bela serê herê. Tê li gorî Qur'ana pîroz Xwedê Teala çilo hiştiye wek suretekî çê kiriye ew kesê zakir ino ê herî nêzîkê Xudan e dikarê bêje jî ji ehl û xasatê Xudanê îzzetê ne û her wiha ew wateyîn bahweriyê ê ku di navaroka xwe de dirajinê de Ev nêzîkatiya hanîkê tê çi wateyê, ew nêzîkayiya mirov ji Xwedê re tê çi wateyê û em dixwazin em nas bikin jî bandora wê di jiyana mirovî rojane de. Qur'ana pîroz dibêje, Wela tuti' men exfelna qelbuhu an zikrîna. Yanî dibê biya wî neke ew însanê ku qelbî wî xafil bê ji Xwedê Teala re, ne zakir bê ji Xwedê Teala re. Hedîsekî Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Meselul lezî yezkuru rabbeh wellezî la yezkuru rabbeh meselul heyyi wel meyyit. Yanî dibê însanê ku zikrê Xwedê Teala dibê, zikrê Xwedê Teala dike weke însanekî sax e di nav alemê de. Ema însanekî nezakir bê ji Xwedê Teala re weke însanekî mirî ye di nav saxa de ye. Ti rihî wî, nefesa wî, Ew rihê ha weke însanekî daîmen xamil e, daîmen daîmen sist e, daîmen kesel pê re ye. Çima? Wek ew rihê ha, ew nefsa ha nekiriye di hudûra Xwedê Teala de ew weke însanekî Pêxember eleyhî selatû weselam şebehandiye bi însanekî mirî. Qur'ana pîroz jî dibêje ew men kane meyîten feehyeynah we cealna lehu nûran yemşî bihî fînnas. Yanî Ew însanê mirî ye, ew însanê dûrî zikrê Xwedê ye, dûrî taeta Xwedê ye, dûrî Qur'ana Kerîm e. Em dihêlin ku nêzîkî nûra xwe, nûra me bibê û em dihêlin ku di nav alemê de bi ilmê xwe, bi exlaqê xwe, bi Qur'ana pîroz di nav alemê de bimeşê. Teb'an Muaz ibn Cebel dibêje, dibê roja qiyametê, Leysa yetehesseru ehlul cenne illa ala şey'in ala şey'in illa ala sa'atin marrat bihim lem yezkurullaha subhanehu ve teala. Seyyidina Muaz ibn Cebel dibêje dibê ehlê cinnetê roja qiyametê tiştekî poşman nabin illa ku saetek Bwara derbas bwa dinyayê de go ne zakir bin ji Xwedê Teala re. Hingî fedl û sewab û ecr ya zikra Xwedê Teala li ba Xwedê Teala heye. Bi rastî jî te tiştek anî bîra min Seyda dibê Mûsa kelîmê Xwedê bû aleyhî we ala nebîna afdal selatî we selam dibê carekê bi Xwedê Teala re şexiliyê gotiye ya Rebbî ez ê çilo nas bikim ê got jê hez dike Ji wî ye got jê hez nake. Goya Mûsa ew mirovê ku ez jê hez dikim ez hêlim ku di nîşan tê de peyde bibin. Ya yekemîn ez zikrê xwe pê şêrîn dikim. Ew însanê ku ez jê hez dikim. Ez zikrê xwe pê şêrîn. Ez zikrê xwe pê şêrîn dikim. Ji bo xatirê ez jî zikrê wî bikim. Ya dîtirê ku ez guneha pê te'l dikim ji bo nekevê guneha xezeba min lê nebarê. Dibêje ê dîtirê bêguman ew însanê ku şêrînê li ber dilê Xuda be gerek zikrê Xuda pirzika ser zimanî bê. Ji te anî ziman min va ku ez vê jî bi te re alîkar bibim wilo em arî hevdû bikin ez bînim ziman. Lê belê hingî xêra zikir mezin e Seydayê Mela Xalid. Hingî xêra zikir mezin e. Em dinerin jî yanî pirê mirova bi zikrê Xwedê ve mijol dibin. Lê gelo em karin zikir bikin wek rêbazekî di riya wê rêbazê de em civaka xwe serrast bikin, islah bikin û çawa zikir dikare bigihêje asta ku dilovanî di navbera mirova de bela bibe, alîkarî mirov bi hevdû re alîkar bibin, aştî jî di navbera mirova de pêk bê. Bi rastî wextê mujteme islah bibê, berî mujteme islah bibê lazim e ew ferdê ha, ew misilmanê ha, Ew însanê ku di nav vî mujtemeyî de bieyşê lazim e islah bibê. Vêca hedîsê Pêxember eleyhî selat we selam dibêje, Ela we inne fil cesedî mudgeh îza selehet selehel cesedu kulluh we îza fesedet fesedel cesedu kulluh ela we hiyel qelb. Yanî Pêxemberê me eleyhî selat we selam dibê nuqteke nûranî ye, ew nuqta nûranî Ku islah bibe, Xwedê Teala vî laşî, vî cismî, ve exlaqa tev islah dike ji vî însanî re. Û ku bifesidê, laş tev fesidê. Yanî ew cewarihê wî dûrî riya Xwedê dikevin. Dikevine guneha de. Ela wehyel qelb. Yanî merkeza îmanê ye. Ulemaa gotiye nuqt'eka dibêjin senewber ye dibin Di bin çîçka çepê de ye. Di bin singa meroy e. Di bin singa insan de ye. Ew merkez el îman we selah we teqwa ye. Wextê ew selah bibê, ew insan wê teqwawî çêbê, wê çavî dûrî guneha bikevin, devî dûrî guneha bikevin, guhî dûrî guneha bikevin. Wê insanekî insanekî salih ji mujteme re wê derkevê. Vêca ew insan wextê salih bê teb'an wê tesîra wî li dora wî hebê, tesîra wî nakê li mujtemeyî wî hebê, exlaqî wê xweş bin di nav alemê de û ew jî wê ew insanê ha wê tewekula wî ser Xwedê Teala çêbibê, exlaqî wî, muamela wî ê hewîdorî wî de wê xweş bê. Û bibe wek rêbazekê jî Wê bibe weke rêbazekê jî ku dilovanî di navbera xelkê de hebe, mirov bi çavê rehmê li hevdu binere. Her wiha wê wek gote anî ziman, kerem bike ez dibêjim belkî hê jî gotina te mayê newlo. Ez hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam em ê bêjin. Hedîsek heye dibêje dibê însanek ku derbas bê sûkê bê la îlahe illallah wehdehu la şerîke lehu lehul mulk û lehul hemd yuhyî we yumît Wehuwe ala kulli şeyin qedîr, dibe ê vê dia vê diayî bêjê ku însan derbas bê sûkê, Xwedê Teala jê re hezar hezar yanî melyon hesenî dideynê û hezar hezar gunihî serê dirakê û Xwedê Teala maleke wî li cinetê çêdike. Maşaallah yanî ev jî mizgînîkî baş bû ji beşdara re bera ezber bikin û bibê pirzika ser zimanê wa Û mirov ji vê gotinê ne xafil be dema de mirov derbasî sûkê bazara bibe an cihê halo. Ê baş e wek ku me ji te fêm kir dema ku mirov mirovekî zakir be bi zikrê Xwedê ve mijol be di riya zikir de mirov dibe mirovekî qenc. Wextê ku mirovekî mirov mirovekî qenc be bandara bandora mirov jî li derdorê mirov heye. Ne dibê inna rahmetullahî qerîbun minel muhsinîn. Xwedê Teala dibêje. Wextê mirov mirovekî qenc be bandara bandora mirov li derdorê mirov dibe. Ê bêguman mirov di civakê de dibe weke mamosteyekî an wek rêvebirekî. Mirov di riya şîreta de, di riya zikir de dihêle ku ew civak civakek hevgirtî be, aştîxwaz be, li hev miqate bin, te'dariyê li hevdû nekin, bi kêrî hevdû bin, bi alîkar bin bi hevdû re. Yedullahi me'el cema'a. Rehma Xwedê li dê û bavê te. Ê baş e Xwedê Teala mirovayê haşyar dike. û li ber guhê me dixe û dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Ve men a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşetun dange ve nehşuruhu yewmel qiyameti a'me. Em ê bên ew însanê ku pişta xwe bide zikrê Xwedê û ji zikrê Xwedê xafil be, Xwedê Teala dibêje wê jiyana wî jiyanek astengeyî be. Ê baş e tu çilo em karin vê yekê ji beşdarê xwe re bidin şirovekirin û û zanebûn. Weke te gotî Qur'ana pîroz dibêje Wemen a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka ve nehşuruhu yewmel qiyameti a'ma. Ev Xwedê Teala dibêje dibê însanê ku dûrî zikrê min bê, dûrî taeta min bê, dûrî îbadeta min bê, ew însan daîmen tengayiyê de, daîmen bêhnayî teng e, daîmen exlaqî nexweş in, daîmen muamelayî bi ê hewîrdorî wî re nexweş e. Çima? Dûrî zikrê Xwedê Teala ye, dûrî taeta Xwedê Teala ye. Ve nehşuruhu yewmel qiyameti e'ma. Roja qiyametê hem wê ezab ji xwe û hem wê Xwedê Teala wî kor di nav wî ezabî de ezibênê. Teb'an ev jî hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Men ekthera minel îstixfar ce'alallahu lehu min kullî hemmin feraca ve min kullî dîqin mexreca ve rezeqehu min heythu la yehtesib. Yanî Pêxemberê me eleyhî selatû weselam dibêje dibê îstixfar. Yanî daîmen dibê estexfirullah, estexfirullah. Ji ber ku em daîmen dikevine guneha de, Xwedê Teala çi dikeve tengayiyê de ev însan. Çi dikeve tengayiyê tê dora wî Xwedê Teala ferecîkê jê re çêdike ji ber ku daîmen zakir e ji Xwedê Teala. Ve rezeqehu min heythu la yehtesib. Yanî vî însanî rizqî fere dike, rizqî wî Xwedê Teala jê re dişiyênê ji ber ku daîmen mustexfir e û zakir e ji Xwedê Teala re. Heta Pêxember eleyhî selatu weselam istixfara wî ulemana gotiye 70 carî istixfar di rojê de dikir. Û ulemana gotiye sed car îstixfar dikir. Teban ê pêxember eleyhî selatû weselam mesûm bû ji xeletiya, ê pêxember eleyhî selatû weselam daîmen ref'i meqam jê re hebû, daîmen di hudûra Xwedê Teala de bû, meqamî dihate hildan, vêca weke ew meqamê ê binê dihesiban weke gunehakî, rabû îstixfar dikir, ulemana gotiye 70 carî, ulemana gotiye sed carî. Û yeke dî jî Xwedê Teala însanê mirî, Însanê mirî yerfe'u derecete l-ebdî fil cenne yanî roja qiyametê Xwedê Teala ev însan dereca wî bilind dike. Ev însan jî di meyzênê ti emelî nîne. Dibêje bi îstixfarî weledeke weledik weledeke lek yanî dibê kurê te keça te ji te re dua dike, ji te re îstixfar dike ino gunhê wî efû bibe Xwedê Teala meqamê vî însanî li cennetê bilind dike. Bi bereketa zikrê kurî wî ew keça wî jê re. Yanî heqîqeten bi çekî em li ser vê ayeta pîroz bisekinin, Wemen a'rada an zikrî fe inne lehu me'îşeten danka we nehşuruhu yewmel qiyameti a'ma. Qale rabbî lima heşertenî a'ma we qed kuntu basîra. Qale kezalike etetke ayatuna fenesîteha we kezalike lyewme tunsa. Xwedê Teala em mirovahiyê haşyar dike. Dibêje ew însanê ku el dinyayê ne li bîra wî bim û pişta xwe bidê zikrê min, ji zikrê min dûr bikeve, wê di jiyaneke tengayî de derbas bibe, di jiyaneke tengayî de derbas bibe û bi ser de jî roja qiyametê wê roja mehşerê kor be. Li dinyayê Xuda çav bû, roja qiyametê kor bû. Dibêje ya Rebî te çima ana ez kor kirime û li dinyayê ez bi çav bûm, min ber xwe dît. Dibê mane me ayetin ji wer gotên, te ayetê me, şîretê me, te ser guhê xwe re avêtên û te ji bîr kirin, îro jî te hatiye ji bîr kirin. Ve kezalike lyewme tunsa. Xwedê Teala dilê mirov haşiyar bike. Ku em bi zikrê Xuda ve mijol bibin û bibe sedema ew zikir bibe sedema ku em Xwedê li bîra me be û em heşyar bin, em hefza xwe ji guneha bikin û ji xerabiya bikin û em ji wa dûr bikevin. Bibe sedema ku di danûstandina me de, di têkiliyê me yê civakê de bi me re arîkar bibe ku em mirovne serrast bin, dilê me. Negirtî be an ne gafil be ji zikrê Xuda. Lê belê Seyda Qur'ana pîroz çawa karê girêdaneke têkilîna di navbera zikir û şukurê Xweda de çêbike û dibe yanî wek gotî delîlê me jî di vê awê de di avakirina mirovekî şakirî erênî de wek gotî nimetê Xweda dibîne û wê nimetê di riya xêrê de wek gotî belav dike. Taban zikrê Xwedê Teala esasun li şukr. Yanî weke bê zikrê Xwedê esasê ku yek şikra Xwedê Teala dike. Ji ber bi wî zikrê Xwedê Teala nimetê hevîrdorî xwe dibînê. Taban ulema gotina zikir jî yanî şikra Xwedê Teala ne bi ziman tenê ye, bi ziman e û bi cewariha ye. Yanî serful cewarihî fî taatillahi subhanehu we teala gotiye bi ziman e jî yanî însan nimetek ser xwe dît, hewîrdorî xwe dît, nimetê Xwedê Teala gelek hene, yek bê elhemdulillah we şukr yanî yek şikra Xwedê Teala bike. Ya dî jî wextê însan Şikra dî, şikra new'ê dua innu daîmen taeta Xwedê Teala de bê, li mêja xwe de, rojiya xwe de, zekata xwe de, zikrê xwe de, ew daîmen ew jî new'ek şikr e. Yanî zikr bi şikr bi ziman e jî û bi ef'al e jî. Ef'al bi taeta ye û bi ziman yek şakir bê ji Xwedê Teala re. Vêce Îmamê Elî dibêje, dibê la testeînu bi ni'emîhî ala measîh. Îmamê Elî dibê, Xwedê Teala ni'metek daye însan, lazim e şikrayê bikê û bi wê ni'meta ha jî lazim e îstîane ser guneha çênebe. Yanî Xwedê Teala ziman daye însan, lazim e bi wê zimanê ha zikrê Xwedê Teala bikê, ne xeybet û ne nemîmet û ne derewa bi vî zimanî bikê. Însanek pere daye Xwedê Teala pere daye însan, ni'meta mal daye însan, bi wê malê ha lazim e serf kê fî taetillahî subhanehu we teala, bi wî malê ha guneha pê nekê yanî. Û zikrê Xwedê Teala şikra Xwedê Teala Îmam Îmamê Xezalî dibê eşşukru qeydun lilmewcûd we seydun lilmefqûd. Yanî Îmamê qewlê Îmamê Xezalî gelkî xweş e. Dibê madam însan yek şakira ji nimeta Xwedê Teala ew nimeta yekî ew nimeta ha Xwedê Teala ser yekî dewam dike. We seydun lilmefqûd yanî ew xeyra wî meselen însan Ve seydun lilmefqûd, Ni'metek, ew ni'meta hal yekî zêde dike. Mesela însanek Xwedê Teala ni'meta mal dayê de. Însanekî dolemend e, însanekî têr e, şikra vê ni'metê dike. Şikra ino Xwedê Teala ni'meta pere dayê de. Wextê şikur dike, Xwedê Teala wê pera, wî malî jêr dihefizênê û Xwedê Teala wî malî jê re zêde dike. Netîca şikra Xwedê Teala. Yanî wilo te ane digot Quwetîk pêxember silavên Xuda lê hat bîra min, hedîsek pêxember dema ku mirov bîne ziman bikî ji geleka we ye ku tiştekî wê quwetiyê wê hedîsê bi mijara me vetine lê ew eynê mijara me ye. Dema pêxember dibêje eceben li emril mu'min fenne emruhu kulluhu lehu xeyr in esabehu darra seber fekane lehu xeyr. Ve in esabethu serra şeker fekane lehu xeyr. Dibê ez dilayî dibînim ji amûrê ew kesê bawermend ve. Hemû amûrî wî jê re xêr in. Hege dikevê tengayî dike an belak têv serê wî sebrê dikişîne ji xêra wî re. Lewra Xwedê Teala dibêje ve beşşir sabirîn ellezîne îza asabethum musîbe qalû inna lillahi ve inna îleyhî raciûn. Sebir ji kur tê? Wek ana beriya ana ji te bersiv da. Dema ku mirov însanekî zakir be, mirov bikêje wê baweriyê çi tiştê tê serê mirov ji ba Xwedê ye mirov sebrê dikişîne. Û em dibêjin tiştê ji ba Xwedê xweş e. Lê belê cê pêxember dibêje jî hege xweşîk bi ser de hat spasiya Xwedê dike şeker. Fekane lehu xeyr. Dema ku mirov mirovekî şakir be Xwedê Teala wê nimetê zêdetir dike. Le en şekertum le ezîdennekum. Dema ku mirov şakir be Şukre Xwedê Teala şukrê bi ser mirov ve zêdetir dike. Lê îca te anî ziman. Te got. Bela. Yanî me got a bela dema ku bela kat serê mirov, mirov sabir be Xwedê Teala mizgîniya bihuştê didê mirov. Yanî heta pêxember dibêje aleyhî selatu weselam li ser zimanê xwe danê hezretê. Dibê Innî îzâ weccehtu îlâ ebdî musîbetun fî malîhî ew weledîhî ew bedeneh summa istaqbale zâlike bi sebrin cemîl istehyeytu an ansibe lehu mîzana ew enşure lehu dîwanen yewmel qiyame. Ji vê xweştir yan dîtirê jî Innema yuweffa. Me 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 dixwaz got em erê innema yuweffa sabirûne ecrehum bi xeyrî hisab. Bes min dixwaz ez çi bêjim seydayê xwe? Te anî dema ku mirov mirovekî zakir be, zimanê mirov ne bi xêrê bê, napeyive. Çavê mirov ne di riya xêrê de bê, mirov nanerê guhê mirov, cewarhê mirov giştî dikevin xizmeta ta xizmeta razîbûna Xweda de. Îca dibêjin dibê qeyîk, sefîne, gemî gihaşt qiraxa avê. Alem jê peya dibûn. Ku meyzan di mirovekî bi emr emrê wî 60 sal û bi jor de nêzîkî 70 salî xwe çem kir. Xwe şer wê sefînê çem kir erdê. Xort lê dilahî man. Wek gotî emo kalo wela em li te dilahî man. Çima hûn min dilahî man? Wela ev çemkirina te te xwe ji sefînê çem kir erdê. Wela xort nikarin halo bikin ya wê te te bi emr mezin e jî. Gozanê sedema wê çi ye? Got ev tiştê ku Xwedê Teala dane me, cewarihê ku dane me, çav û ziman û guhê ku dane me. Got di ciwaniya xwe de min xistibûn bin xizmeta Xwedê Teala de. Min hefza wa ji guneha kiribû, min ew xistibûn bin xizmeta Xwedê Teala de. Xwedê Teala jî dema ku em mezin bûn bi emir, ew ji me re parastin ji qeda û bela. Tê naskirin ew însanê ku zakir be. We bê parastin jî ji qeda û belê dinyayê di rojê teng de wê Xwedê Teala gelek deriyê xêrê jêr veke. Teban hedîsekî Pêxember eleyhî selatû weselam hate bîra me ji bo belayê, musîbetê. Pîrekek bû, kurê wê wefat kiribû. Pêxember eleyhî selatû weselam hate ba vê pîrekê û got bisebire. Rabû gotiye yanî gotiye tu Tu musîbeta me tu nizanî ji ber lo tu dibêjî ema pêxember eleyhî selatû weselam nas nedikir ev pêxember e eleyhî selatû weselam. Rabû peyra hatîne ha gotinê de gola ev na ev zilamê hate ba te pêxember bû eleyhî selatû weselam rabû çûa ba mala pêxember eleyhî selatû weselam goya Resûlê Xwedê min nizanîbû tu wî û musîbeta min mezin bû. Rabû pêxember eleyhî selatû weselam gotiyê Ku innema sebru inde sedmetil ula. Ku ewwela musîbet hat sabir bûy, Xwedê Teala ecir û sewab ji te re dideynê. Ema ne sabir bê, Xwedê Teala ecir û sewab jê re nadeynê. Û hem jî musîbet jî tê. De baş te behsa pêxember kir aleyhî selatu weselam. Em dixwazin nas bikin pêxember bi giştayî. Ji dema bavê me Adem hetanî pêxember pêxemberê me silavin Xuda lê. Çawa wek gotî wek gotî pêşewak bûn ew mînak bûn di milê zikir de û em karin çê sûdin balkêş di milê mirovahiyê de ji wa ji wa fêr bibin û em çilo karin wek gotî jiyana wa Jiyana wa di milê sebrê û bahwerî û wilo li ser ya xwe man em bikin nemûnak ji îro re. Taban enbiyayê Xwedê aleyhim selat we selam tev jî daîmen di hudûra Xwedê Teala de bûn, daîmen şakir bûn û hamid bûn ji Xwedê Teala re tengayiyê û ferehiyê de jî. Vêca wextê diketina tengayiyê yanî dua ji Xwedê Teala dixwestin. Vêca zehmetî gelek dîtin enbiya ektheru nnasî belaen el enbiya yanî hedîsê pêxember aleyhî selat weselam û yubtela el mer'u ala qedrî dînîh yanî çi insan çiqa insan dînî wî îmana wî qewîn bê Xwedê Teala bela li gor îmana wî dadixê. Vêca Seyîdna Dawûd ew jî kete belayê de got Rabbena efrix aleyna sebren we thebbit eqdamena ev dua Seyîdna Dawûd bû. Seyîdna Eyûb ew jî weke bê ew jî Seyîdna Eyûb sabir bû. Gotiye Rabbî innî mesenî durru we ente erhemur rahîmîn. Xwedê Teala bela jêr şiyan, zarokî wî çûn, nexweşî lê ket, nexweşî bela jêr hat, Xwedê Teala ev dua dikir ji Xwedê Teala Rabbî innî mesenî durru we ente erhemur rahîmîn. Xwedê Teala vê ca ew ewdan, piştî vê duayê Xwedê Teala ew ewdan. Seyidna Zekeriya gotiye Rabbî la tezernî ferden we ente xeyru el warithîn. Seyidna Zekeriya jî ew jî bê zarok bû. Ev dua dikir, Xwedê Teala Seyidna Yehya dayê de bi bereketa vê duayê. Teban ev jî her ayeteke Quranê esrarê wê hene. Însanekî bê zarok bê bi wê nêtê nêtkê ino Rabbî la tezernî ferden û ente xeyrul warisîn. Tikrara vê ayetê bikê bi hidûr, bi hidûra qelb û nêta wî ji bo Xwedê bê û nêta wî ino zarokî ziriyeke salih bidê me, Xwedê Teala qadir ala kullî şey e. Ve ne'm billah gelek spas Seyda got îro li me bû mêvan. Bi rastî jî texeleka me rohnayî kir bi beşdarbûna xwe her wiha bi bersivê xwe yî şêrînî giranbuha. Ji bo vê yekê em gelekî spasiya te dikin. Sax be. Em jî spasiya we dikin û spasiya vê qenata pîroz dikin û Xwedê Teala me bihê me bike zakir lillah kethiran we zakirat Xwedê Teala qelbê me gafil neke zikrê Xwedê Teala Xwedê Teala welatê me bihefzênê bajarê me bihefzênê Xwedê Teala zalima dûrî me bixê we sallallahu ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Ji xwe me zikir baş li we ji we re şîrove kir. Lê weke şîreteke dawî ez ji beşdarê xeleka xwe re dibêjim. Xeleka bawerî û civak. Ne hema zikrê Xuda li ser zimanê te be birayê min xweha min. Ya baş got ti di wê baweriyê de be got Xwedê Teala te dibîne, bera Xwedê Teala li bîra te be û ser zimanê te be, bê çilo zikrê Xuda li ser zimanê te be, bera li bîra te be. Di danûstandina te de, di têkiliyê te de, di kirîn û firotina te de, di çûn û hatina te de, di rûniştin û rabûkirina te de. Bara Xuda li bîra te be. Ew isa ew mirovê ku bigihêje bawerî û Xwedê li bîra wî be. Bahor bike qet tengî guneha nabe. Wê mirovekî serrastî qencî Xuda xêrî pîroz be. Wê mirovekî taze be. Mirovekî bi nirx û rûmet be. Mirovekî wê bibe mînak di civaka xwe de, wê bibe wê bandora wî jî li derdorî wî bibe û di riya wê bandorê de wê civak jî serrast bibe, paqij bibe, bi ser bikeve. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din, hûn di xêr û xweşiyê de bin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.